Mîvanekî min ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Temaşevanên hêja, mîvaneke bûye cihê gotûbêjan di nava hemû Kurdan de. Roleke wî ya gelekî girîng hebû di avakirina Konferansa Yekrêzî ya Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. Doktor Murşid Meşûq Xeznewî ye, kesayetiya olî. Doktor tu bi xêr hatî. Gelek spas, dilbixwîn, emr dirêj be înşallah. Tu her hebî. Min got cihê gotûbêjan e, bi rastî cihê gotûbêjan e. Li vir te got dilbixwîn soz. Eger yekrêziya Kurdî çêbibe, ez ê herim li Qamişlo li daholê xim û govendê bikim. Û govendê bigirim. Te hem li daholê xist hem jî govend girt diktor. Spas bo Xwedê, spas bo tevgera me siyasî, spas bo miletê Kurd, spas bo Rûdaw, spas bo te. Sax bî. Ku min karîbû ku ez soza xwe bi cî bênim. Û ew cihê kêfxweşiyê bû, tevlû ku cihê dan û standinê bû, lakin ez kêfxweş bûm ku min soza xwe bi cî anî. Diktor ev vîdeoye em vîdeoyê temaşe bikin. Belê. Xweş bû doktor te. Li Parka Azadî bû li Qamişlo. Te dît ew soz me berî niha miletê xwe re da. We elhemdulillah cihê serbilindayiyê bû ku mirov karibê wê soza xwe bi cî bênê. We hêviya min ji Xwedê ew e jî ku her gav em karibin wan sozê xwe em bi cî bênin. Tiştekî belkî dost, hevalê me niha wilo li ekranê televîzyonê temaşe dikin, belkî hest bi wan re nayêne xuyakirin, carna hest nayêne tercemekirin. Lê hestê min gelekî bilind bû, gelekî xweş bû, ew rojeke dîrokî bû ji min re yanî. Ev e tu li daholê jî dixî doktor? Belê. Ev bira doktor daholê xijî pişt re werin cem me. Aha, tamam. Doktor, Wellahî min nizanibû tu zanî li daholê xî û zanî. Ez nizanim lê xim, lê ji bo Kurdan min lê xist. Wellahî rast e. Lê tu xweş zanî govendê bigerînî min. Bi govend yanî ez ê bê ez baş zanim û ev ne ne dûrî çanda me ye. Di malbata min de tê dît bavê min, kalkê min, mamê min, xalanê min ev çanda me ye. Yanî ne tiştekî dûrî kultûr û çanda min e yanî. Fe tiştekî normal e, tebîî ye di dawetê me de, di xwendinê feqiha de helbestên ku feqiya carê dixwendin zimanê kurdî bi van dîlana dikirin. Fe ne tiştekî dûrî çanda. Ne guneh e doktor? Ne bêguman ne guneh e. Hinek mele û dîndar dibêjin guneh e. Welehî ew ne bo eger ji berîkê xwe diaxivin ew kontrol ser nîne. Lakin Pêxember aleyhîsselatu weselam Dayikî Aîşe aniye li mizgewtê, wextê ku xelkê Hebeşa, Etiyûbya, hatine mizgeftî Pêxember silavê Xwedê li ser, we di mizgeftî Pêxember de jî reqsa xwe û kultûr û çanda xwe destnîşanî xelkê kirine, we Aîşe yanî pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam aniya wêna li ser milê Pêxember bû eleyhî selatû weselam, we Pêxember jê re digot tu têr bûy, tu têr bûy, tu têr bûy, fe wextê ku guneh bê bere guneh bê bo Pêxember jî eleyhî selatû weselam. Ewa tiştekî kultûreke, çandeke di nav her miletî de peyde dibe we ez zan dikim eger mirov munsif bê, xelkên melayên ereb jî ji we re tê gotin erada, xelk eradeyê xwe pêşkêş dike û ê me jî ev çanda me ye we miletê rojava jî ez zan dikim baş dizanê di 2004 de bavê min Meşûqê Xeznewî li parkekî gelekî mezin daweta birakî min dirust kir. Tevgera siyasî tev hazir bû, meşayîxên mentiqê tev hazir bûn, gelek mela û şêxên Sûriyeyê jî beşdar bûn. Bavê min bi xwe yanî em bêjin erîftiya hefl kir û we firqeyên kurdî pêşkêş kirin û gote we ez hez dikim di daweta kurê xwe de ez kultûrê xwe destnîşanî we bikim. Baş. Doktor, tu kesayetiyeke olî yî. Belê. Tu ne siyasetmedarek î. Belê. Lê ez bala xwe didim ê hem li vê derê hem li Rojava, li Bakurê Kurdistanê heta Rojhilatê Kurdistanê ji nişkê ve wisa tu gelekî meşhûr bûyî û xelk te ve hate girêdan û vîdeoyên te belav kirin û yanî tu bûyî kesayetiyeke populîst bi rastî. Kek Dilbixwîn yanî mesele ne ji nişkê ve ye. Yanî ê min şexsê min wek murşid ji 2005 ve Piştî şehadeta Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî el meydanê me yanî we karê xwe li gorî îmkan û qudretî xwe em dikin. Bi taybet ji ber ku ez mecbûr bûm li welatê penaberiyê li diyaspora li Ewropa bim, fe li diyaspora li Ewropa li welatê penaberiyê min karê xwe dikir. Lê şert û mercên ku ez daketime Rojava girîng bûn. Yanî dîrokek bû, rixandina rejîma Esed, haleta tevgera me siyasî ku tê de bû, wê haleta tefrîqê, wê haleta cudayî, wê haleta eczê, ne helwesta yek, ne tifaq, ew bi xwe miletê me ne Rojavayê Kurdistanê, seraserî Kurdistanê bi giştî bi metirsiya wê hisafe. Wextê ku dibînê oldarê wêna, şêxên wêna, melayên wêna bi hêz, bi qewet tevlî wê pirsê dibin, cihê kêfxweşiyê li dev miletê me. Ji bîr neke ez em dikim yanî belkî piştî Seydayê Berzanî yanî heta Meşûqê Xeznewî belkî ti melakî wilo navdar yanî eger bêjim kesatîn hene cihê hurmetê ne, cihê rêzê ne, kedekî mezin jî kirine lê kesatî ne ku em bêjin xudanê tesîr bin, xudanê mef'ûliyet bin yanî bandor bin li civakê. Piştî hema yanî Seydayê Mele Mustefayê Berzanî ez em dikim Di di kultura me de bi taybet Rojava de di Bakurê Kurdistanê de şexsiyet ne wilo peyde nebûne. Fe wextê ku neviyê yan jî kurê Meşûqê Xeznewî îmtîdadekî wî heye vê helwesta ha rajiyê de milet bê guman piştgirtî dike. Wa ez di vir de jî rastî yanî minetdar im we spasdar im û belkî heta beyanî jî û heta sibe jî mirov bênê ziman Seîd Yûsif digot digot zimanê min li min diherbilê. Zimanê min jî li min diherbilê demê ku ez behsa miletê xwe dikim Ji ber ku miletê min şiyar bû, miletê min têgihiştî bû, miletê min ew mesaj yekser girt û piştgirtiya wê kir. Kekê Dilbixwîn yanî heta heta ku zimanê min çiqa fesîh be, çiqas xwedanê qudretek be, çiqa xwedanê belaxetek be, demê ku miletê min ew mesaca min hembêz nekiribe ez ê ne xwedan tesîr bim. Lê doktor tu bêhtir nêzîkî meseleyên siyasî dibî ji meseleyên dînî bêhtir. Yanî em mecbûr in. Yanî ne ji ber ku tevî cara dî jî min ji te re got yanî bêguman ez di haleta xwe î'tiyadî de, haleta xwe normal de ez jî wek her malalla û her mamostekî ayînî ez behsa limêj û rojî û hec û zikat û van mesela dikim di haleta xwe î'tiyadî de. Bes îro ez ne di haletekî î'tiyadî de me, di haletekî xeterî de me, di haletekî metirsî de me. Ez dibînim wacib e li ser min Ew mesaîlê hana piçekî dereng bixim ji ber ku mesaîline dî mestir li pişiya min hene. Azadiya min tê de ye. Eger ew azadiya min nebe, bêguman ez ê nikarim îbadeta xwe jî bi ser bilindayî bikim. Ji ber wê yekê ez nêzîkê mesaîlên siyasî dibim wekî wacibek ne wek siyasetmedarek. Karê siyasetê kesên wê hene, pisporê wê hene, mutexesisê wê hene. Lê êşa me, kekê Dilbixwîn me kê got tu jî ne siyasî. Tu jî kurekî kurdî xelkê Kobanê yî, te êş û kul û azar dîtine, bi dehên sala tu dûrî dayîka xwe maye, tu dûrî bavê xwe maye, êş û azar te dîtiye, tu bê hemdî xwe ne bi îrada xwe tu siyasetê dikî. Ev nûçeyên ku tu pêşkêş dikî rengek ji rengê siyasetê tê de ye. Karê ku te kiriye di ragihandinê de rengek ji rengê siyasetê tê de ye. Tu aliyên siyasî hewl nedane te Bi aliyê xwe ve bikişînê doktor? Wellahî ez nizanim eger ji hineka ji aliyê xwe ve ew fikir kiribin lakin tevgera min siyasî hemi cihê îhtîramê ye. Ez wek hev li wan meyze dikim. Berî niha jî min ji te re gotiye milê siyasî cihê rêzgirtinê li dev min ez wek wa hev li wan meyze dikim lê milên eskerî min berê bo te gotiye min gotiye qesede me heta dawî. Lê aliyê siyasî de tu weke hev nêzîkî partiyên siyasî. Bêguman. Hemi birader in. Tu li ser aliyekî siyasî nayê hesibandin. Û ez qebûl nakim jî bê me hesêbkirin yanî. Ji ber ku hemi biraderên min in, hemi dostê min in, hemi jî heval in. Belkî heta rengekî wextê ku em kûr fîkrî, em kûr bifikirin yanî, belkî hin fikrê min cawaz in ji tevgera me siyasî bi giştî jî yanî. Lakin ez îhtîram digirim tevgera mî siyasî wextê ku nerînekî îcma didê min wek Murşid Xeznewî tevlû ku ez mirovekî oldar im û kurekî şehîda me ez wê nerîna hay hevbeş bo xwe qebûl dikim û ez îtîbar dikim neqşerêyeke bo min e û bo her kesî ye. Tu Doktor Murşid, tu amade yî bibî miftiyê Komara Erebî ya Sûrî? Na yaw dexîlê te me. Ez bi kêrî ez bi kêrî vê meselê nayim. Ne muftîtî. Na doktor tu çawa kêrî vê meselê ama tu vî karî dikî? Temam dirist e ne muftîtî û ne xeyrî muftîtî ez bi kêrî van meselan nayim. Ji ber ku rastî min postekê mezin girtiye. Û ew postê ku min girtiye, ev posta ku te got bo min biçûk e. Ez muftiyê dilê miletî kurd im. Fe ew bo min mezin e. Yanî ew posta ha muftiyê Komara Erebî bo min gelkî biçûk e. Çavê min tê de nîne. Spas bo Xwedê Teala ku çavê min dagirtîne. Ev postê hana gelekî biçûk in. Weke wezîrê ewqafa Sûriyê. Ne wezaret. Birê doktor ne bi rastî hîç çavê te li tiştekî tune? Şikir ji Xwedê re. Elhemdulillah spas bo wî Xwedayî ku çavê min dagirtîne. Ne îdarek, ne wezaretek, ne muftîtîk. Berîn hemi bo te gotiye, we soz bere xelk roja ku tiştekî wisa li dev min de peyde bû. Ber xelk telefona dilbixwîn bikin bê dostê te, mêvanê te soza xwe bi cî neanî. Min soza xwe dahol û zirnê de min bi cî anî û înşeallah ez ê xudanê wê sozê bim. Ji ber ku zanê kekê dilbixwîn ez jî însan im. Ez jî beşer im. Kî li pişt doktor biborîne divê xelk kî li pişt te ye? Milet e. Yanî te ev qas derdkevî pêş. Milet e. Diçî tê li vê derê li wirî li Ewropayê li bajarên Ewropa digerî. Kî li pişta te ye? Hêza herî bi qewet li pişta min e. Hêza herî mezin li pişta min e. Miletê min e. Miletê min dayikên şehîda li pişta min in. Gêncê ku raştine rihê xwe ser destê xwe li pişta min in. Miletê Kurd li pişta min in. Wextê ku ez yanî zimanî wî bim, wextê ku ez Êşa wî tên me ziman wextê ku ez helwesta wî didime xuyakirin, ev milet pişta min e kekê dilbixwîn behwer neke ku kesek hêzek karibê yanî wê qewetê bidê min min bixê dilê xelkê de. Hêzên madî çi eskerî bin çi madî bin bi pere karin bi cuktora deynne ser te, karin ronahiyekê deynne ser te lê nikarin te derbasî dila bikin. Spas bo Xwedê Teala îro cihekî min di nav dilên Kurda de peyde dibê. Ew cilihê hana Meztir e bo min ji wezareta, ji muftîtiye we ez soz va min berî niha soz dane te, careke dî soza xwe bi nû dikim. Ama doktor bêli nake ha dibe ku sibe. Ez bibime muftiyê Kurda, ez bibime muftiyê Kurda a. Ez bibime muftî Komara Erebî na. Ez bi kurdîtiya xwe serbilind im, ez bi kurdîtiya xwe mezin im, ez bi miletê xwe serbilind im, ez bi miletê xwe bihêz im, bi qewet im. Komara Erebî muftiyê wê bim, wela dîroka min reş dike, nuqtekî reş jî li kirasê mî spî dixe. Naka ku bo min ne lazim e. Tiştekî din doktor min merak Belkî ev xewna gelek kesa ye jî ha bibe muftî. Xewna gelek kesa ye. We berî niha jî ez bo te vê jî diyar bikim, berî şehadeta bavê min 2005 de fermî, resmî, ev mensibê hana li ser bavê min jî hate erdkirin. Hikûmeta Sûrî. Hikûmeta Sûrî di zemanê Beşar el Esed de. Piştî wefata Şêx Ehmed Kiftaro ku muftiyê Cumhuriyeta Sûriyeyê bû, berî ku Ehmed Hesûn bibe muftiyê Sûriyeyê, ev posta hana li ser bavê min jî erd bû, miqabilî ku bê deng bê, bavê min qebûl nekir ku bê deng bê, bavê min milet hilbijart miqabilî wê postê, ez jî milet dihilbijêrim ji ber ku bavê min bi ser ket. Wê rojê yekî ji min re got, got ewqas Şêx Murşid Xeznewî ji nava ji aliyê xelkê ve tê hezkirin. Ecebe hinekan niviştek jê re kiribin yan jî hinekan nivişt kiribin ku ewqas. A niviştek heye navê wê welatparêzî ye. Ew niviştek heye navê wê na rêka welatparêziyê bigire, piştgirtê miletê xwe be, ev nivişte herî mezin e goti bikê û ew na ne pêwîst e ne şêx û ne mala bo te bikin, ne siyasetmedar bo te bikin, ne roşenbîr bo te bikin, ew biryara te ye. Demê got tu însanekî xwedan biryar bê nivişteke navê wê na welatparêzî ye. Baş e. Baweriya te bi nivişta nayê? Na wele mixabin. Bi rastî. Bi rastî doktor. Nivişta na. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje hedîsa pêxember e, Men teelleqe temîmeten fela etemme Allahu leh. Ew kesê ku niviştekê bo miradekî, bo tiştekî bo xwe bikê bi xwe ve bikê, pêxember nifrîna lê dike dibê Xwedê wî miradê te bi cî neyênê. Fe ew nivişt baweriya min bi wana nayê. Lakin ji bo xatirê ku ew biraderê ku wê sualê dike tê bigihê. Niviştekî dî heye. Ew nivişt navê wê ne welatparêzî ye. Piştgirtiya miletê xwe bike, êşa miletê xwe bêne ziman, piştgirt be bêsînor cihê te heye. Mala te ava, zor zor spas, kêfxweş bûm. Her demê dema tu dibî mîvanê min bi rastî yanî ji bo min jî cihê Ew nivişt gelek gelek ewamilê wê hene kekê Dilbixwîn. Min berî niha jî aniye ziman. Tevgera me siyasî spas bo Xwedê bûne alîkar. Îcmaekî kurdî rojavayî hate kirin. We tewafuqekî Kurdistanî sere çêbû ew nerîna hevbeş, evna di dîroka me Rojava de cara yekem e. Ew kar miletê me ê ku piştgirtiya min kirin di kolana de yanî cihê spasiyê ye, xizmet û xebatekî gelekî mezin kirin. Rangihandina me yê Kurdî û bi taybet Rûdaw we bi taybet Dilbixwîn tê. Yanî berekî gelek kes wê xebata hana nebînin lê Murşid Xeznewî demê ku di bajarekî de Terbispiyê de dengek dikir, Terbispiyê bajarekî biçûk bû. Yan jî Amûdê bajarekî biçûk bû. Rûdaw, Dilbixwîn, hişt ku ew deng bigihê Kurdistanê bi giştî. Spas bo we jî. Spas bo te jî. Zor zor spas. Doktor Murşid Meşûq Xeznewî kesayetiya olî ya navdar mîvanê min bûyî. Mala te ava. Spas.